Belê temaşevanên hêja her li ser encamdana zincîreke hevdîtin ji aliyê şandeke serkirdayetiya ENKS'ê li Stenbolê ji bo gon bizanibin çi di naveroka wan hevdîtinan de hate guftûgokirin. Niha jî Mamoste Mihemed Îsmaîl berpirsê rêvebir yê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel min e. Mamoste dem baş. Destpêkê de eger çimer behsa naveroka wê zincîra hevdîtinan di navbera şanda ENKS'ê û berpirsên Ferensî û Elmanî bikin. Berî wê me mumesilê taybet yê Welatê Yekgirtû Amerîka me Entabê dît, James Jeffrey û şandekî gelkî bilind yanî mustewa liqayê gelkî bilind bû. Evaya giringiyeke da encûmenê û me yanî rola encûmenê û giranbûna wê û dewra wê û Encûmena Ştîmanî Kurdî pêkhatê wê da xuyakirin ku çawa li erdê cih girtiye, çawa di vê qonaxa hey tengav de ku karîbû xwe bibe xwediyê projeyekî siyasî gi her wesa beşeke di hemahengiya Sûrî de di heyata tefawutê de pêkhatê wê partiyên siyasî ne. Ser vê esasî Mike Jeffrey jî û ew jî da xuyakirin. Ku Amerîka berow çareserkirineke siyasî di Sûriyê de û bi alîkariya hemî aliyan. Belê. Adî jî Amerîka xerîk e û erkekî wê di xwe dibîne ku tanahiyê û aramiyê bihêle di nav wan deverên ku Amerîka û Tirk tê de. Belê mamoste, derbarî dawîn pêşhateyên Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ez dixwazim helwêsta wan berpirsên Ferensî û Elmanî bizanibim. Helwêst yan jî nerîna wan çi bû? Erînî bû yan nerînî bû? Elmanya û Ferensa her du jî du dewletê gelkî nêzîkî Kurdan in û em hinkî ji wan piştrast in. Me dîtinê ew hatin cem me, yanî nûnerê payebilindê Wezareta Derve ya Almanya hat ziyara me kir li meqerê Îtîlafê û mekteba me ya encûmenê. Di wê dê de xwest yanî da xuyakirin ku eno em Almanya karekî bo Xizmetê got, Alîkariya xelkê got ev penaber vegerin cihê xwe li gel Amerîkana tensîqekî wiha heye. Xwe dît beşeke ji herba dijî DAIŞ. Peywendî û têkiliyê xwe bi Encûmena Niştîmanî Kurdî de û pêtiviye ku berdewamiya danûstandina di nav me de hebe. Ev tiştê he gelkî da xuyakirin bi şêwazekî gelkî û diyet bi. Vekir bi eşkere bi serahet em axivîn. Me jî rola Encûmena Niştîmanî Kurdî û dewra wê û kêşeya Kurdî û Sûrî de û deverên Kurdî û tengaviya ku li ser miletê me vê qonaxa heda me jî da xuyakirin. Em li ser meseleyê lijna destûrî û li ser qedayên dî welat û yê Sûriya bi giştî Ew mustecedatê siyasî ku di vê astê de hene, em li ser teva jî axivîn. Civateke dirêj kir, teqrîben maweyê saet û nîvekî. Ê ê Fransa ê Fransa cenabê Qunsul Fabius ew jî hat ziyara me kir, êvarî saet pênc êvarî mew'idekî tertîb kiribûn, hat ew hate cem me û hemiya jî pirsî dîtina te bi Jeffrey re, James Jeffrey re çawa bû? Ew gelek bi wa muhim bû ku bizanin çi di navbêna me de çêbûye. James Jeffrey payebilindekî Amerîka ye, mumesilekî bilind e û taqimekî zor musteşarê wî siyasî û eskerî û yê xedemata û ê siyasî li Enqera yanî wezaret mumesilê wezareta xariciyê şandeke mezin pê re bû. Fransa wekû Dewleteke dostê Kurdan me dît û ew jî bi serahet û şefafiyet gelkî em axiftin ser hemî xalê û rola encûmenê û rola qediya Kurdî û miletê me di vê qonaxa de çawa derbas dibe, projeyê siyasî em çawa nêrîna Encûmena Niştimanî Kurdî çawa ye derbarî Sûriya be giştî, derbarî deverên Kurdî û vê teng vê merhela qonaxa ku em li pêşiya me, me hinê pêşinyar û û tiştên dan xuya kirin. Gelekî ji helwêsta me razî bûn. Herwesa wan jî tekez kir ku berdewamî û têkilî nav Encûmena Niştîmanî Kurdî û dewleta Fransa de wê hebe. Em ewa giringiyek zor da jina destûrî. Emrîkan, Fransa dibêje ji bo me mesela destûrî gelek muhim e. Me xwestibû. Ge ew dewletê xwedî rol Sûriye de hemî li ser mêzayekî bê civandin û em meseleyê danûstandin û gengeşe bikin. Lê çê nebû, wexta çê nebû ji ber wê yekê jî em çûn wê lijna rubaî ew çarhizb, Fransa û Rûsya û Elmanya û Tirkiya em li hev rûniştin, Rûsya xwe dayî ber ku wê komîta destûrî. Baş e mamoste, derbarê rewşa Rojavayê Kurdistanê û dawî pêşhate çi di wan civînan de hate guftûgokirin? Tekez hebî ser ino ezmûnek çêbi, tecribeyeke çêbi li wê deverê, ew tecribe gi xel hemî tê de beşdar bin. Me da xuya kirin, me got eyo PYD temsîla Kurda hemiya nake, Kurd hene, ew ku Encûmen Niştîmanî Kurdî û wekî dî jî hene. Ew Erebê li gel PYD temsîla Ereba hemiya nakin. Ew Siryanê li gel PYD temsîla Siryan û Kildan û Aşûriya hemiya nakin. Nuxebên siyasî û seqafî hene di nav Kurda de, deverê de divê xelkekî dî heye lazim e beşdar bibe heta ew ezmûneke nacih be û tecribeyekî baş be bi îşrafa dewletên xwedîhêz ser vê astê mumkin e ew tecribe pêşerojê de li ser seranserê Sûriye û deverên dî jî yên Sûriye cêbecê bibe. Ser vê astî me pêşinyarê ku çawa ev qonaxa hat vê merhela bê de ku çawa bi îdare bibe bi alîkariya hemî aliyan. Her kesekî ku karibe dewrekî bilêzê îro ez dibêjim nav van dewleta de û nexasim Emrîka tiştekî di serê wê de heye wekû tiştekî bike. Ew jî têkilî û danûstandinê li gel hemî aliya rayê wan dibe. Me jî wekû nêrîna Encûmena Niştîmanî Kurdî da xuyakirin ku ji bo misteqbelê Sûriye û misteqbelê deverê û deverên Kurdî û qediya Kurdî û tenahî û aramî û berê çareseya siyasî bi cidî û heq û heqîqet Mamoste, ji bo bêdestxistina mafê Kurdan di Sûriya nû de çi gerentî ji aliyê wan berpirsên Ferensî û Elmanî hate dan? Me me tekîd kir ji we re ino ew di Elmanya û Fransa û heta Amerîka jî li cem me muhim e ge ev dewlet gerentî gerentiyê bigirin daminek bin ji mentiqê re. Zaîden me da xuyakirin Herêma Kurdistana Iraqê û cenabê hêja Kak Mesûd Barzanî jî ge ev bibin gerentî ev dewletê zulhêz xwedî rol di Sûriye de. Zaid, Cenabê Serok bi tesîra wî li wesetê Kurdî gelekî yê heye û rêz û îhtîrama wî gelek heye. Çi tecrîbeyekî ku bin vê îşrafa hede û vê garantiya hede çêbe, wê nacih be û damin be, wê tiştekî baş be. Ev efkarê xwe me ji war gotin, ez dibêjim ew jî hinkî ji va mesela ne aciz bûn yanî. Belê, gelekî spas ji bo mêvanê me Mamoste Mihemed Îsmaîl, Berpirsê Rêvebir yê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Tîlgel me bû. Zor spas. Spas, saet xweş.